Îro giştî dibistan seretayî navîn û amadeyî giştî tê vekirin. Li gora vê divê di demê nexweşiyê de fêrbînên ku giştî hatî girtin bên devjê berdan êdî bi dîzen disiplîn xwestekên solo nû re em dest perwerdê bikîn. Ji ber ku me dibistan vekiriye êdî çi dibe bila bibe divê xwendevan êdî dest perwerdê bikin. Tiştên du hemû bihêli cihekê ya sereke perwerde divê em perwerdê êdî bifikirîn tiştekî dê em nefikirîn.